پارچه کردستان جنابندان رادیو دنگ گلدن باش کدارین هیجا ایرو هفته هزیران 2024 اینیلی بروکسل ساعت نه لامده ده امنو چین سرس به پیشکش بکن دم آزادی ربر آبخویه دولتا ترک لمردینه دست به تفگره داگر کریه گر لهن دورانجی عسکران بیکینین و شاری کمین دانینه تفگره داگر کریه یا دولتا ترک دوام دکه لگوری آگاهی خوجهی ارتشا ترک داگر کر لبجه یا گندین جبلگرا و طلاته مشتینه هبیسه جناتا خرابرشکی ین هرما اومریا یا ناوچه مردین نسیبینه تفگره که ایریش دا دست بکرن همان چافگانیان گود نابرا گنده هبیسه و طلاته ده لدورا خرابلک یکینین و شارتی هاتنه بجیه کرن لالیدن دولتا ترک جبو لیجه جی سوکیتا لشکری کر هات زانین لشکرین ارتشا ترک لقادن چایه و تاخین درگوست هن یا جمارت Hüseyini, Cinesur u Penav enlice çadır danine. Binarê Qendîlê 10 caran hate bombardman kirin dewleta Tirkiya dagirker ji duh ve heremên dirêbî û berdkel qewêşiyê binarê Qendîlê bombardman dike. Çavkanên herêmî ragihan ku balafirên şeriyên dewleta Tirkiya dagirker binarê Qendîlê 10 caran bombardman kirin. Di encama bombabaranê de li herêma berdkel wîş şewat derketiye. KJK گوت خطا زیلان میسوگریا بنگهین آ سیستم آزادیا جنیه کوردیناسیونا KJK سالوگرا 28 یا شهادتا زینب کناج بناس ناو زیلان و شهیدن ما حزیرانه دا خویانی اکتا KJK همو شهیدن آزادی ببیر آنی گوت ما حزیرانه دیروکا تکوشن آزادیا کردستانی ده خودی و تک دیروکیه ما حزیرانه محافظایانه و و پنگاوی دستانی ده 3 حزیرانه 1996 دل درسیمه به شهید زیلان دست بکر هفره زیلان ندیجی هولدانا ایریشال سر ربراپو به چالاکه که مزن نیشان جهان دا کو دستن قریش ین درج ربراپو دبن و بشکاندن هفره زیلان به گوتن بریا چالاکیا خویا دستانی جی اف حقیقت دستشان کر و ریا جیانا آزاد و سرکفتن نشاندا چالاکیا هفره سما یوجه د 21 آدار ده بو خلقا دویمین یا هزا جیانه و سرکفتن آجینه پشره هفره فکری بای geldi li peşberi çalakiya hevre sema gud hevre sema fermandara mine u be çalakiya xwe ezebim leşkereke jina kurt a fermandar be vi rengiriye her şember ye hevretiya be jinere nişanda u çalakiya fedai kir koordinasyona KJK gud çeleki u şahadet rehbalin canfeda yen apoyi kudma haziran de destan nivisin reskirin o gud serhildana jinjiyan azadi bu bengeha rehe esasiye agire şoreşa ku iro delutke her jorde hatiye pexistin ev agir bu rehe jinin ezidi kulidice zilma çeteyin daişe tekoşin kirin ji fermandarın peşenk yen tevgere azadiya jine endama konsere ve bera KJK leyla agiri ku 23 haziran şehit bu u jinin lehenk yen ku li serhade zagrosan hermen parasla medya tekoşin kirin u muhra xwel set saledan u bule peşengenme ve fedakarya mezin jina kurt peşenge şoreşa rojavakir jiberve ke jina kurt buya armanca devleta Türk akırker u faşist endama meysa paşke berivan zilan hevre raperin Ahmet heval şaristan asmin u bisedan lehengen jinen yeja sareku dma hazirane del zap metina u avaşne leher qade berxodane belehengien destani tekoşin kerin u tevlina va karvan nemren Kurdistane bun vekire berapo diyar kiriye dilsoziya xoya be şehidan re dubare tinin zaman dibêjin em weke KJK em ê bi rihê fedayîtî û di riya şehîdên xwe de têkoşînê bikin û hema em ê bîranînê wan bi serkeftinê tajdar bikin.
Belegodarên hêja berteken li Colemêrgê berdewam dike şandeya keskê li Colemêrgê zordalî li gel hatiye kirin. Hevseroka giştiye keskê Ahmet Karagöz û endamên MYK yên ji bu protestokî desteserkîna vîra gel çûne Colemêrgê. Şandeya keskê ji aliyê gel ve bi çepik û duruşmeyan hate pêşwazî kirin. Hevseroka giştiye keskê Ahmet Karagöz axivî got em dixwazin berê xwe bidin adaletê li vî welatî adalet tune li cihekî ku adalet nebe îsyan jî nîne. Qayyum xweskariya vîna gele desthilatdariya AKP xwedî fikreke talangere ev di Sûriyeke adaletê têk çûn niha dixwazin biriya qayyum şaredariya Colemêrgê xesp bikin. Em vê xespkariyê tu carî qebûl nakin divê teqe ji vê biryarê vegerin. Bi darê zorê binçavkirina hevşaredar eşkere dike. Ev jî dide xuyakirin ku pêkanînên faşîzan li vê welatî mayîn de bûye. Em vê rewşê hem protesto dikin hem qebûl nakin. Mehmet Akış vîna vî geliye û çi dibe bila bibe divê rêzê bigirin û vîna gelê Colemêrgê qebûl bikin. Divê demildest ev ji vê derbeya li dijî vîna gel berdin. Parlamenterê Dem Partî Sırrı Sakık jî axivê got em serî li hember zor û zilmê natewînin. Hûn mecbûrin divê xakê de rêzê li ber vîna gelê Kurd bigirin. Nöbetên li dijî desteserkirina şaredariya Colemêrgê li bajarên Bakurê Kurdistan û Tirkiyeyê di roja siyemîn de dewam dike. Li Êlihê li ber şaredariyê çalakiyê hatiye destpêkirin bi tevlîbûna rêveberên Dem Partî û DPP nûnerên xistinên civakê dewam dike. Li Sêrtê jî çalakiya nöbetê ya li ber şaredariyê di roja siyemîn de dewam dike. Girsiya gel beriya çalakiyê li taxa Gap hatin gel hev çûn serdana esnafan parlamentera Dem Partî Sabahat Erdoğan Sartaş politika qayyum ve got û herkes ve xwendê ber şaredariyê. Çalakiya nöbetê li navçeyên Sêrtê, Misirç û bajaroka ziyaretê ya Hevalê jî dewam dike. Li Edenê jî bi pêşengeya Dem Partiyê li Parka İnönü çalakiya nöbetê hat pêkanîn. Polîsan bariyer danîn û avahiya Dem Partiyê Edenê dorpêç kirin. Tevê astengiyan jî girse li Parka İnönü hatin gel hev û çalakî pêkanîn. Li Şirnexê navçeyên Cizîr, Silopî, Hezexê çalakiya nöbetê di roja siyemîn de dewam dike. Li İzmirê jî Dîlokê, Mêrdînê çalakiyên nöbetê dewam dikin. Li navçeyên Mêrdînê, Qoser, Dêrik, Şemrex, Nirsêbin, Kerboran û Artuklu jî nöbet dewam dike. Li navçeya İstanbul Kadıköy'ê desteserkirina vîna gel hat protesto kirin. Rêveberên Dem Partiya İstanbulê li dijî desteserkirina şaredariya Colemêrgê li Kadıköy'ê İstanbulê çalakiya protestoyî pêkanîn. Berdevkên HDP, Esengül Demir û Cengiz Çiçek rêveberên navçe û bajaran yên Dem Partî, serokê CHP'ye navçeya Kadıköy'ê Ali Narin, nûnerên xistinên civakî Feminist Partiyên siyasî û gel tevlî çalakiyê bûn. Hevserokê Dem Partiya İstanbulê Cesim Soylu axivî got desthilatdariya AKP MHP vîna gelê Kurd xesp dike. Em ê heta dawî vîna gelê Kurd biparêzin. Berdevka HDP Esengül Demir jî axivî got divê em li hemberî desthilatdariya xespkar pêdeng nemînin. Divê em bi têkoşîna xwe siyaseta qayyum û dagirkeriyê mahkûm bikin. Serokê CHP a navçeya Kadıköy'ê Ali Narin jî axivî got desthilatdariya Erdoğan temenê xwe qedan. Erdoğan û Bahçeli wê herin em ê bibînin vîna gel wê ser bikeve. Berdevka Partiya Tevgera KD EHP Özge Akman jî got Colemêrg ne bi tenê em soz didin ku em ê qayyumê bişînin. Herî dawî rêveberê Dem Partiya İstanbulê İlhan Çelik daxuyaniya hevparxwend û got xeta me berxwedana wanê ye şaredarî yên me ne em ê destûrê nedin desteserkirinê. Hûn nikarin bi zor û tundiyê vîna me teslîm bigirin. Em bank li hemû gelê xwe parêzvanên demokrasiyê jin, ciwan û muxalefetê dikin ku li dijî desteserkirina şaredariya Colemêrgê rabin serpiyan. Helbesta muxalefetê ya li dijî desteserkirina şaredariya Colemêrgê wê paşeroja azad ya Tirkiyeyê diyar bike. Çalakî bi berskirina duruşmeyan bi dawî bû. Li Reha û Wanê çalakên protestoyê hatin kirin wê AKP hesab bide gel li Rehayê rêxistinên hukukî li ber baroyê Rehayê daxuyanî da. Serokê baroya Rehayê Abdullah Öncel rêveberên İHAD, ÖHD, PKK'ên Platforma Kedû Demokrasiya Rehayê, Dem Partî, DPP û gel tevlî çalakiyê bûn. Hev serokê ÖHD Rehayê İbrahim Halil Öykü axivî got dixwazin rejimeke ku li şûna kesên hilbijartî tayînkirina qayyuman rewa bikin. Desthilatdariya xespkar heye û vîna
gel gasp dike hukuk tünne nake. Hukuk tünne kirine. Dive deslatari demil des ve geret sinuren hukuki. Politikayın hükümete valayt ber bekenda ve briye. Dive rez jimafem hilbijartine yenger rebe girtin. Dive demil des hevşaredari jöle merge serbest beberdan u peywira ve were bicihani lihwane jî li nijneya koordinasyona bajêr îkeke ya yekîtiya odeyên endezyar û avasaziyan a Tirk timobe li ber odeya endezyarên çandiniyê çalakî kirin. Berdevkê demeyê îkeke Engin Işık Axivî got desthilatdarî weke her du serdemên borî carekê din biriya dadweriya siyasî bi bahaneyên neqanûnî hilbijartinan bê wate dike û vîna gel xesp dike ev sûce û hesab jî bide. Çalakî bi duruşmeyan bidawî bû. Derbare hevşaredarê Tetwanê de lê pirsîn hat destpêkirin hat diyarkirin ku serdozgerê Komeriya Tetwanê bi bahaneya ku wêneyê Serokkomarê Tirk Tayyip Erdoğan ji odeya makamê xwe derxistiye derbare hevşaredarên Dem Partî Mümin Erol de bi sûcê heqaret li Serokkomar kiriye lê pirsîn hat destpêkirin. Li Rêmesê jinan bi sedanname ji spîtiyê re şandin. Jinên Kurd yên li bajarê Rêmesê Fransa ji bo bidawîkirina têcîta mutlaq ya li ser Rêber Abdullah Öcalan ji spîtî re nameşandin. Jinên ku bu komî çûne postaxaneya navendiya Rêmesê bi sedanname ji spîtî re şandin. Jinan di nameyê xwe de gotin Rêbera povîna gel û jinan e em ê di her mercî de ji bo azadiya fîzîkiya rêbertiya xwe têkoşînê bikin. Divê spîtî jî bi erka xwe rabe û demil de şandeyek bişine grava İmraliye û encamê jî ji raya giştî eşkere bike. Mizgin, argış, girtî ve çalakî ji bo heqetê dimeşînin. Rêveberê Komeliya Hukuknasan Baskê İstanbulê parêzer Necla Mizgin Argış diyar kir ku bi taybetî li ser civaka Kurd tecdeke giran heye û got vê polîtikayê li grava İmralê de spêkir û li ser civak û girtîkan belav bû. Parêzer Mizgin Argış destşan kir ku demeke dirêjê agahî ji Birêz Abdullah Öcalan, Ömer Hayri Konar, Veysel Aktaş û Hamîli Yıldırım nayê girtin û got girtiyên siyasî li dijî vê kiryara ku sînorên tecîtê jî derbas kirine dest bi çalakiyê kirine. Çalakiya girtiyan de heman demede parçeyek ji têkoşîna xwegihandina heqetê ye. Girtî destşan dikin ku hemû beşên civakê divê li pêşberî vê têkoşînê pêdeng nemînin kiryarên ku li Îmralê dibin qebûl nekin. Ji ber ku tiştên li Îmralê û girtîgehan têne kirin tenê bi mafê mirovan sînordan dîne. Desthilatdariyê bi taybetî Wezareta Adaletê jî heta niha gaveke şember navêtine. Parêzer Mizgin Argış got divê civak çalakiya girtiyan weke parçeyek ji têkoşîna avakirina civakek azad û nû bibîne û helwestê nîşan bide. Çalakiya girtiyan hevdana girtina gihiştina heqetê ye. Yani têkoşîna li dijî tecîtê mijareke pir alî hukukî, siyasî û sosyo-psikolojik e. Eger civak vê rastiyê bibîne û destekek Kurd birdegirtiyan hingî wê desthilatdarî ji Wezareta Adaletê jî mecbûr bimînin ku çareseriyek mayîndeh peyda bikin. Hêja salar got herkes li beramberî kuştina jinan berpirse aktivîsta mafê jinan Hêja Salar derbarê kuştina jinan li Herêma Başûrê Kurdistanê Axivî got kuştina jinan bûye diyardeyek ku civaka Başûrê Kurdistanê pê tê naskirin ev jî ji bo paşerojên civakê sifatek metirsîdar e. Hêja Salar got di 5 mehên destpêkê vê salê de zêdetirî 25 jinan li deverên cudayên Başûrê Kurdistanê hatine qetil kirin. Jinên ku baweke gumanbar xwe kuştine jî hene. Hemû civak li beramberî zêdebûna bûyerên kuştin û xwe kuştina jinan berpirse. Kuştina jinan ya bi navê namûsê rewanî ne yên bi bahaneya namûsê jinan dikujin mirovên tirsonekin û nezanin. Pêwîstiya me bi perwerdeyiyeke rast û dewlemend heye. Mixabin medya Herêma Kurdistanê serbixwanîne û li ser bingê agahiyên rast kar nake. Rêxistinên jinan jî de asla pêwîst e xizmeta doza jinê nake. Ji ber vê yekê nikarin dawî li kuştina jinan bînin. Mixabin hukuk û zagon li Herêma Kurdistanê neserwerin. Her roj jin têne kuştin û heta îro bûyerekê kuştina jinan di dadgehan de bi encam nebûye. Desthilatdarî rêxistin çepemenî mamosteyên olî parlamento ji kuştina jinan berpirsiyarin.
Belê godan